Ne mesele kitaba tu dînê kêlek ev di. Mesele ez û tu va tepkît bin. Ser gunehkariyê em çava dikin. Gunehkariyê em zimên dikin. Xwe dikujin û nizam çi dikin. Noka eşxasin hene. Vê re bibê TikTok çê meke, bibê Facebook çê meke, bibê bes mubaşer çê meke. Bes tê ehedê kenîsê. Tê lê binare. Bibê saet çaro û sisiyo û didiyo û nizam çi. Bes mubaşer de tu dibînê. Bes bibê li mêke û bixwîn û şûrê Xwedê ji miletî xwe re li mêke. Bes leho mezher teqwa. Manzarê gênde heye. Manzarê îmanê. Bes mubaşer vedikin û navê û jêr de xebera bi hev re dibin. Û em dibînin çû xebera bi hev re dibin. Leho mezher, manzare bes lilesef. Kitabê pêrûz dibe hoj, dibe êd ono kî jê dûr kevin, bifaslînin, jê dûr kevin. Vê ro medin meslînin. Hewa dibe şûrê Xwedê ye, em sweliya ma îlel ebed. Di Încîlê Lûqa de Yesû temsîl, temsîlê tedeyun, temsîlê qînaa kiriniyê lilesef li her derkê û li her eqîdokê. Bes Mesîh ber me elimand got ema ene eteyt li'utîkum heyat. Ne got ew têm dîn ke ecer bû edim wê îştê. Em dibînin ya hebe di Încîlê Lûqa de dibe du mere hatin çûyîn esas ciyê îbadê. Dew heyşt nehe ji niha de dest pê dike heta dew pênc ew heta dew çor. Dibe du mere çûyîn heykel û bi hevdu re sekinîn. Firrîsî yekî firrîsî û axer cabî diraib. Feweqef el firrîsî yusellî fî nefsîhî hakeza. Dibe î firrîsî sekinî di hundir xwe de ilmê kir. Çû di hundir xwe de. Eşxasin hene ê me, îmanê me di hundir min de ye. Bes dernakeve derve. Kitabê pêrûz dibe çi? Ser wanê eşxasnê temsîl dikin no mu'min in û bawermend in. Temsîl dikin no ka eşxasin hene meriyê xwe kê mirin ew rehmetî bin heta wîn. Ka em mewlîd kê jê re bixwînin, ka em qurban kê jê re jarjê kin. No! Hevûna vî xwe kene. Tu dehe sal û pênc sal in tu bi xakê xwe re, bi rokî xwe re, bi metê xwe re, bi xalî xwe re de nake. Ê yanê hewa kê di ber wê keve. Gitikê werê vê kenîsê û tikê temsîl kê metê çêtir e. Ji xwe re bi Xwedê meken. Rûkê ji royê em giyê şede bin ser seknandinê telvir. Metê çêtir e lano ji xwe re bi Xwedê meken. Dibê yek çî li heykel sekinî ku ya Rab ji xwe re gulê ne. Yusalli eşkurek ya Allah ez te şukur dikim ene wekî xelkê me. Tima'm, et-temma'in, ez-zalimîn, ez-zunat ene wekî wan im. Hol bike wanê li Ewropa noko hinekê bibê qezî te ez im li Ewropa dibê em em çîn wi derê li vi derê bajorkî tê do zinekor û tê do nizam çi û tê do çi û li kemî ra çavê xwe vekirine kirine radar mêşî û bes merîkî wan dimrê qa'a dibin û esasen Tayyip Dağê xweş li Şerq el Awsat û li Sûriyê li dera te xêr vê re xwe re nedikir. Ji xwe re bi kê dikenê? Ê me dînî me we ne wekî dînî te ye, eqîdê me ne wekî eqîdê we. Hev çi til kehene? Wekî van em ne wekî wan in. Em ê xwe ne wekî ecnebî sahî em di nav ecnebîyo de ne bes em ne wekî wan in. Perê wan dibe, jinkê wan dinirê, kerebê wan dibe, bes em ê xwe ne wekî van in, ho wekî vê mêrkî ne. Wê îştê hinek hene ji Încîlê xêlin in, heta nexwendine jê xêlin in. Ji kitabê pêrûz xêlin in lano heqîqetê de ye. Ez xwesê di nav heyatê me de, di derdorî me, yimkin kulfetî te be û yimkin tu li vir jî rûniştî û yimkin û yimkin û yimkin û pir yimkin hene. Wê îştê Ruhî Pîroz hat kenîsê tepkî dike, hat alemê tepkî dike û çi dike? Wê îştê Ruhî Pîroz li vir e ya. Heba. Wî bi du rûçko, wî dinirîn û dinirê. Yesû di Încîlê Mete 23 dibê, Innehum yeqûlûn we la yef'elûn. Den dikin bes we no natabqînin. Îmanê naîşin. Lilesef, lilesef em mihtac islah kêne. Mihtac şûrê heq den kin ke heta Ruhî Pîroz me tije bike û bajarê me tije bike. Ge em em çê nebin û em nexeyrin, tiştî me bixeyrîne tune ye. Wê îştê Ruhî Pîroz dibê, Li'ennehum yeqûlûn we la yef'elûn. Heta Kitabê Pîroz de Tîmoteos, Dendikê Tîmoteosê yekê, In kane ehedun la yehtem bi zewî, 5, 8, we bi xaseten bi ehl beytî feqed enkere el îman we huwe eswe min geyr el mu'min. Bi hev re de nokin, ji hevde qeherîne. Dibê bi hevde îhtîmam nokin, li hevde napirsin illa wextê mirinê. Qiçkê xwe dêlê û darê, mêrî xwe dêlê û darê û telefî nokin û li hevde napirsin. Heva tepkî ti ji rihî pîroz. Çi qasa berdan çêdibe, çi qasa nerindi çêdibe. Xêr e, lano xetî ye û gunehkar e û alem di fikir de ne. Teşbîh alemê dibe. Wê îşte em tobe bikin ya ehebba. Caa Yesû got, Yatî liyubekkit el-alem ala el-xetîa. Ez nizanim heta çi wext em kê vê şûrê bikin ser gunehkariyê, yubekkit el-alem ala el-xetîa. Tîmoteos şeş, nefs wê îshahê şeş, dîsa ser eşxasna den dike. Ser Mesîh eslan şûrê Yesû xêlina. Aslan tu vêro bibê tovilê dibê çi kitobê me to jî waye. Ji novî Yesû xêlin e. Em kê bimînin bi novî Yesû bonkin û bonkin û bonkin tu xêlê bibê û tu xêlê nebê Yesû huwa huwa em sweriya huma îlel ebed.